Hey lili vay gidi bülbüllo ve bayili hıseni tevhra kro perişano tu seviyo muhacro. Li Türkiye ev demektir ku bazara müzika Kurdî nemaye. Hunermendên Kurd bi azadî nikarin karê xwe bimeşînin. Lewra gelek sedem hene. Ji wan sedeman yek, qedexeya hikûmeta Türkiye ku li ser zimanê Kurdî ye dimeşîne. Sedema ya duyem jî ev sê heyvên dawiyê de metirsiya belavbûna vîrusa koronayê. Ji ber van sedeman hunermendên Kurd jiyana xwe bi zehmetê dimeşînin. Ji wan hunermendan yek jî hunermendê navdar Mesut Ezgî ye. Ezgî ev demek dirêje ku dev ji karê xwe ên muzîkê berdaye û xwe û zarokên xwe bi karên din xwedî dike. Ana li Türkiye'de müzika Kurdî durma wî ne baş bû. Çima ne baş bû? Em nikarin bername çêkin, em nikarin konser bidin, em nikarin festival re herin. Yani durum ne baş bû? Ew nexweş cihat daha berbat bû, daha beter bû. Mesut Ezgî dibêje rewşa muzîka Kurdî û hunermendên Kurdî li Tirkiyeyê ne baş e. Kesek ji ber vê yekê pere qezenç nake û nikare xwe xwedî bike. Hunermend jî êdin stranên xwe bi tenê ji bo xwe û ji bo hevalên xwe ên hevkar dibêjin. Ji bona malbatê xwe ez ê mecbûrim ez kar bikim. Ama inşallah dîsa durum baş bibese em dîsa inşallah müzik jî çêkin ama em ê mêze bikin yani çi çê dibe. Hevalê min godar dikin em dirûnin ewana ji me re dibên işte Mesut were em bêriya te kirine bêriya dengê te kirine em dirûnin em müzik çê dikin ana yani em nikarin li çayxanede Türkî bar em dibên tişkî nemaye ya wana da yani canlı müzik dibên tune ana tune em meyzine le ew nexweşî bira here inşallah dîsa her tişt xweş bibe. Tiguliz bülbülê temme tu zînî ez memê temme heta sağ bim li dinyayê tu ya min eziyê temme. Hunermend Mesut navê xwe bi strana Tugulê ez bülbülê te me dabûna sandin. Gelek stran amade kiriye. Hunermendên Kurd xwedî albüm û xwedî klîbên gelek stranaye. Lê vêga li bajarê Amedê di fabrikayekî mermerê de wekî müdürê firotinê wekî karkerekî kar dike. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.